Piştî 40 salî cara yekemîn li Almanya li bajarê Dresden dayikek çar zarokan bi hev re tîne. Ew dayik jî penabereke Sûrî ye. Vê yekê şokek di nava tîma pijîşkî û doktoran de çêkir li nexweşxaneyê ji ber ku ev 40 sal bûn ku li wî bajarî bûyereke bi vî awahî çênebûye. Zarok li Dresden li Uniklinik hatine dinyayê, du keç û du kur in, ji dayikbûna wan jî yanî 45 deqan dirêj kiriye. Navê wan jî ev in, Şam kîlo ku 325 gram in destpêkê çêbûye, piştre Ehmed hatiye, ew jî kîloyek û 405 gram in, Eyham hatiye, piştre kîloyek û 210 gram in û dawiyê jî xwişka wan Cûd hatiye, ew jî kîloyek û 225 gram e. Doktorê ku serpereştiya ji dayikbûnê jî dike dibêje tenduristiya dayikê û her çar zarokan baş e. Di vê salê de 2000 zarok li wê nexweşxaneyê li Uniklinik ji dayik bûne, 62 ji wan zarokên cêwî û sêyane ne. Yanî cêwî bi hev re çêbûne û sê bi hev re çêbûne. Lê yekemîn care piştî 40 salî çar zarok bi hev re ji dayik dibin.